Navê leşkerî? Şûrzan Bêrtî. Navê tamalê? Şûrzan Demirqapî. Dîroka ji dayikbûnê? 2000 sala 1994 ji dayik bûme. Dîroka tevlibûnê? 2015. Xwe xemilandî bi dengê tivinga rastiyê, berê xwe daye şewqa Amanosan û her kêliyeke kiriye bi qandî bilindahiya rojê. Ew bûye şoreşeke bi qandî bilindahiya çiyayên Amanosan. Lê helbet dema ku tu bibe evîndarê doza Kurd, qelingê wê jî baha ye. Kulîlk ji çiya û zozanan dilê xwe pê geş dike. Bêhna wê dildariya evînê çav û berê xwe daye hêviyên rojê. Lê dijminê hov ji xwîna gelan têr nabe. Lê belê dema ku em berê xwe bidinê, bi siya we pekrewanan, îro axa ku tu pêlê dike û bi xwîna xwe kêlî bi kêlî av dane. Dema bi xwedî ewqas dîrok û şoreşeke mezin bin, di her demê de bi bost bi bost, bi deha ciwan xwe kirine xelatî axa bedew. Yek ji wan xortên ciwan, rêheval Şordan, di rêhevalên xwe de xwe bi çek û rext xemilandiye û ew şibata ku 2018 an de zor û zehmet li ser deşta te û wan çiyayên Efrînê kiriye ronahiyek. Rêheval Şûrdan bi xwedî qelengê biha ye û ji dîtina çavên te û kenê te ez têr nabim. Her dema ku dengê tivingê bilind dibe û dengê daholê jî li kêleka wan hestên te û rêhevalên te strana bedewiyê vedibêje. Ciwanê bi xwedî vîna ji pola û her rondikek ji wan peyvên zêrîn dike dîrokek ji rûpelên serdemê. Şûrdan her kêliyê de dilwêrek e û li hember wan balafiran sîng bi sîng şer dike. Rêheval Şûrdan bi qandî eşqa girêdana hevalên xwe ewqas têdikoşe û ji dagirkeriya serdemê re xwe kir topeke ji agir.